Dema we baş bê temşevanên hêja û birêz, xelekeke nû ji programa taybet ya hevpeyvîna Arkê bo re berdewam bike. Ez ê bo re bim Edle Ehmed di vê xeleka nû de. We îro mêvanê me Sîpan Seyda bi me re amade bê, ew jî çalakvanê siyasî li ser bûyerê ku vê dawiyê li Rojavayê Kurdistanê rû didin. Em ê van bûyeran em ê bi hevdû re em ê gengeşe bikin. Tu gelekî bi xêr bê kak Sîpan. Gelek spas ji bo vê derfetê Edle Xan. Spas. Ez zor spas. Destpêkê de ji ber got yek ji xelkê devera Amûdê. Ev bûyerê vê dawiyê ku asayîşa PYD'ê bi ser mala de digirê wek em bêjin mala Siwar Hito her wiha Memdûh Hitxûbî. Te ji aliyê xwe ve wek çalakvan tu çawa dixwînî? Bê guman ev tiştaya cara cara ewil rû dide. Tiştekî gelekî xeter e bi rastî di di jiyana siyasî de yan Kurdê Rojava. Yanî ev mesela derxistina xelkê 50 salî belkî desthilata Be's hukm dikir û zulm ji Kurda dikir negiha wê wê dereca han ke ji xelkê sivîl re bêje bê derkevin xanê we musadere yan derkevin di çar roja de tiştekî gelkî xerab e û xeter e jî bi rastî hebûna me wekû milet wekû netewe ser erdê dikeve ciyê bi rastî gumanê de. Yani em em bi rastî ez wekû kes ez şermezar dikim ew ew her divê şermezar bibin û û teherukekî yanî bi rastî pêwîst gelekî bilez tê xwestin ji hemî çalakvana ji hemî partiyê siyasî ji ber bi rastî ev bûyeraya gelekî mezin e eger tu xuşik li ser bisekine li wekû encamê wênî talî tiştên gelek xerab in û bi rastî birayê me hevalê me Siwar Hitum êrîşî mala wî kiribûn hemî tiştê wana hemî şikenandibûn. Bi birayê wî Teysîr heta niha di zindanê de ye li Mexfera Amûdê. Birêz her wiha birêz Memduh Tixûbî jî li gundê Sinceqa Xelîl ew jî yanî û gelek kesê dî hene yanî wek Yûsif Ebdo malbatek dî jî heye. Tu li çi vedigerînê kak Sîpan? Yanî wek va bûyerê rû didin ji aliyê PYD'ê. Tu vedigerînê çi sedeman? Vedigerînim yanî sedema ew plana wan mesela yekrengî, yekrengiya siyasî dixwazin. Bikin waqe. Yanî sibê eger bêjin guhertinek çê bibişî di pêşerojê de eger Sûriyek demokrat yan hilbijartinek rû bide ew kesê li dijî fikrê wan yan ne di xeta wan de yan di rêbaza wan de ev kesana tune bin li ser erdê ji bo ew tenê denga bînin ev valakirin bi plan e. Lê her wiha mişkîle ev kesana eynî ê van plana jî datînin pê nizane dema tu birayê xwe yê kurd tu ji deverê vala dikî yan îro te 600 hezar 700 hezar kurd te dayê alî ji dervî herêmê sibê ew bûn ew ê belkî xwedî li te derkevin eger tu têkev tengayeke dî yan zehmetîkê de yanî her wiha namîne ino tu bi tena xwe bi serbestî ji te re wisa bimîne û bê bê problem û tu deverê yanî bi rastî bê a talî kesî kurda tune ji kurda pê ve. Belê. Yanî ev ev bi rastî divê ew jî baş muracea siyaseta xwe bikin ji ber tiştin gelek xerab bên serê wan û bên serê me jî û em hêvîdar in yanî ev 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 tiştê çê bûye li gelek li serê kanê jî bi rastî berî çend heyva belkî 36 malbat kurd in û kurd in û ereb û tirkman jî ew jî ji wan gotibûn hêzê asayişê gotibû vala bikin. Yanî ev pila ev ev karê wisa bi rastî gelek xerab e. Tu dibînê weke vî karî yanî heta çi radeyê eleqetê rejîmê bi vê yekê heye? Rejîm ji aliyê xwe ve yanî di baweriya te de tiştek ku lo rejîm jî PYD'ê dehfêne wek van karan? Belê bê bêguman yanî ê ê nêzîkî waqe be ê nêzîkî rewşa siyasî be zane ke ew îdara kantona Cezîrê û Desthilat û rejîm tensîqek gelekî bilind heye di navbera wan de. Eger em nebêjin yek in li dereca ser erdê yek in. Bêguman tiştên wisa hene. Belkî ev tiştê tên kirin dikeve xizmeta rejîmê de mesele. Lakin bi rastî tu wekû hêzek kurdî divê tu di milet de bifikire ne di rejîmê de. Rejîm katî ye, mueqet ye yanî. Demî ye. Yanî sibê piştî çend heyva saleke du sal namîne tê û milet bimîne. Tu xelkê pêkhatiyê vî vê deverê hûn ê di rûyê hev kevin tê çi bêjin milet çi heqî ev tişta bi serê te kiriye. Yanî heger armanc va kara yan heger em bêjin PYD wiha dixwaze ku deverê vala bike. Baş e çi fêda PYD'ê ji valakirina deverê ye? Biraya te. Belê, wek min ji te re got yanî ewana dixwazin bes dostê xwe bihêlin ser erdê. Ew kesê nêzîkî yanî yek rengî dixwazin, miletekî li gor xwe dixwazin. Baş e, ma niha dema ku diçin leşkeriya neçar em bêjin. Dema ku diçin li mala dixin û nava tomar dikin. Baş e, ma niha li deriyê her kesî dixin, ne tenê li deriyê hevalê xwe dixin. Ne, ev ev şi dikeve bi rastê mesela teşnîda îcbarî, eva naçarî, ev ketî wextekî de ke ew ketine zeîfbûnekê, yanî kêmbûnek heye di çekdarê wan de, rastî gelek şerê dijwar bûne dema talî de, rewşa wan di xeterê de ye bi rastî, yanî ser erdê naçar bûne herin hindek hêz û di baweriya min de ew baş zanin ke ew kesê ne hevalê wan û derkeve ji derve yanî em bêjin tevlî wan nabe û derkeve ji derve ev siyasetek ji bo valakirinê bi rengekî ne mubaşir yanî bi rengekî zanin tu nayê tevlî wan nabe tê derkeve û di bin tehdîda sîlah de û di bin tehdîda muhasebekirinê de û bi rastî ev tiştê çêbûye nebûye di tarîxa kurda de ke îro tu xorta genca mecbûr bike werin rajin çek yanî ne Ne li Başûrê Kurdistanê çêbûyî, ne li Bakur çêbûyî, ne Rojhilat çêbûye. Ew neçariya wa biraya te sedemê çin a? Yanî ji ber çi niha zeîf bûye? Zeîfbûneke û armanca siyasî jî jê hene. Wek çi? Yanî ew dixwazin kesê muarid ê muxalifê xwe nehêlin di deverê de. Yanî ew ew di ew xortana sibê belkî yanî ew jî partiyek siyasî hesab dike sibê belkî weda aram bibe, demokratî çêbibe, Sûriyeke ew bibe. Bê xuyakirin ke ev miletê mayê ê wan e yanî. Yanî miletê wan tenê mayê. Ev planaya xwestin li Bakurê Kurdistanê bi rê ve bibin demekî baş de feşel anî bi rastî. Yanî not û siya not û çara de jî wek pkk bi kar anî feşel anî. Îro divê em waqiî bin, îro îxtîlaf waqiek e. Îro gelek aliyê siyasî hene, gelek hêz hene, gelek fikrê yanî em ê bêjin fikrê Yani gelek yani divê em waqiî bin. Belê. Yani birayê te heta çiqasî PYD karê xwe dûrî va kara bike. Va kara ji aliyê xwe rawestînê. Yani yan wê berdewam bê tê de û sedema vê yekê birayê te çi ye? Bi rastî te tiştekî girîng e pirsyara te. Yani destpêkê de tiştekî şaş hat kirin. Di destpêkê de te wan planek ji xwe re danîbûn, ji xwe re tiştên danîbûn. Tiştê hesabe hesabê wan wek dibêjin ê wan û bazarê ne li hev derket. Yani hesabê wan Bawer nedikirin şer bike deverê me û û bibin naçar bibin qurbaniya bidin yan tiştna bidin. Bi rastî ana di zehmetîkê de ye. PYD wek partiyek siyasî di zehmetîkê de di astengiyekê de ye. Ana dixwaze milet wî xelas ke. Tenas kir. Demekê tê bîra min destpêka şoreşê de me li gel wan em diaxivîn me nîqaş dikir. Digotin digo nîvê milet li gel me ye û nîvê miletê mayê ev ê serbixwe ji xwe mîtê Erdogan e û ev ê Ey hizbî jî ji xwe mîtê Mesûdê Berzanî ye û em tenê milet in û em karin hemû tiştî bikin. Te baş wexta tu dikeyî zeîfbûnê de tu îro hatî îca xwe davê ji bextê milet. Ka te digot milet hemî li gel min e. Di vir de tê xwestin ew muracea xwe bikin. Yanî mubalexe û ev xewnê xeyala zêde ne lazim. Divê tu vegere milet îro pêwîst gelekî bilez kongirekî netewî ser mistewa Kurdê Rojava bê lidarxistin heme aliyê siyasî Bê merc û bê şert û bê tiştek hemî kes divê têd hazir bin em beryara mesîrê xwe bidin, çarenûsa xwe. Belê. Yanî îro sê melyon kurd e, çênabe partiyek siyasî ji milet mesîrê sê melyona bi tena xwe biryar bide. Ti vê Îro siyaseta şer e. PYD'ê ti çawa dixwînê kak Sîpan? Yanî dema ku pêwîst bê xwe nêzîkî milet dike. Dema ku tenê berjewendiyê xwe dixwaze bi rastî tenê ew kesê derdora xwe, ew kesê tabi'ê xwe dibê. Ti vê siyasetê çawa dixwînî? Yanî bi rastî ev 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 fikra ya fikra hizbayetî bi rastî yanî gelek partiyê me jî mixabin berî wan jî berî PYD'ê yanî ev ev siyaset li gel anîn kesê zane û hemî dûr xistin yanî dema weke em ê bêjin pragmatîk heye întîhaziyetek siyasî tê de heye dema zeîf û xwe nêzîk dike dûr be wekû miletekî sê melyon ser erda xwe çênabe bi fikra hizbî, fikra yek partiyê, bi fikra yek çikê tu hukum bike. Yanî îdara miletekî sê melyona tiştekî din jêr divê yanî mesûliyet e, mesûliyet e. Kurdê Rojava dema em dibêjin sê milyon e yanî hêzekî gelekî yanî astengiyê me hene, kêşiyê me hene. Tu xedemat li ser erdê tune ne yanî tu feşel anî bi rastî tu heme ne wek wan bawer dikir yanî. Fe îro ew ew planê xwe ana dixwazin eyba veşêrin di riya nû xorta û keçê me bibin cez'a bibin til hemîs û til birak û tu wêran ez wekû kurd çî min li wan devera ye. Bera ez bi rastî bêjim yanî belkî ez ji qehra dilê xwe jî vê gotinê dibêjim. Yanî çi xortê me di van heft rojê bihurî de 150 xort û keçê me li devera Cez'a û li Erca û li Sifanê wana hemî hatine kuştin. Devereke 30 kîlometrê qublê ya Tilkoçer wan e. Li wêran me îro mihasere kiriye û Ino ew deverê erebî ne li gor tu dibêjî. Ino dibe ku PYD nekeve wan devera. Baş e belkî ew divên yanî hêzên tundrew yekcarî nêzîkî deverê kurdî nebin. Raya te li ser vê yekê çi ye? Yanî heger ketin gundekî ereba baş e gundekî kurdan ne pişt wî gundî ye. Yanî hin bi him nêzîkî deverê kurdî dibin. Ew dixwazin ku ji aliyê xwe ve va tundrewa dûr bixin. Raya te çi ye? Xwedî bi yanî bi rastiyê me ez ez bawer im ew ew jî baş zanin ke ew erebê di Til Birak de bûn ne ne DAIŞ bûn. Erebê îro di Xwêran de jî ne DAIŞ in. Ew baş ji mû te bêtir dizanin. Rast e di ragihandina xwe de di îlam de dibêjin erebê deverê hemî DAIŞ in û hemî tîrorîst in û hemî îrhabî ne û lê heqîqet ne wisa ye. Ew baş zanibê çi dikin. Beryarê wan jî ne destê wan de ye. Yanî bera em vê jî bizanin. Beryara wan ya rejîmê ye. Îro dema rejîm pera dide min, sîlah dide min, çek dide min, zexîrê dide min ez nikarim bêna. Yanî ew ew xelas yanî planek nikarim bêna. Yanî ew dixwazin miletê Kurd jî me jî me me bajon vê van bin rehma beryarê rejîmê de. Rejîmeke bi rastî şewitiyê yanî qaxezê wê şewitî ne ev rejîma ya. Rojê wî kêm bûne, zeîf bûye, lawaz bûye. Ji min nayê xwestin ez nakokiya çêkim di deverê de, çi nakokiyê irqî em ê bêjin, çi nakokiyê heta di nav Kurda de. Yanî îro tu tê dema tu îdara zatî tu dikî sê beş, beşekî tu du fila, du fila dikî wek Kurda, tu ne hazir î bi hemû partiyê Kurdî rûnê yan tu miletê xwe yê Kurd rûnê. Îro miletê Kurd partiyê te ferz in yan tu beşekî yan tultekî tu bide Tu bide filah. Belê em ê. Rêz û îhtirama em jî ji bo birayê me yê Xristiyan lê e. Em ê gengeşa xwe berdewam bikin, temeşvan hêja piştî vê nav birê û em dîsa li aliyê we vedigerin. Belê temeşvan hêja em car dî vedigerin aliyê mêhvanê xwe belê ê kak Sîpan. Yanî tîlafê ji aliyê xwe ve wek va kara ku niha li bajarê Amûdê dibê şermezar kir. Yanî tenê şermezarkirin bes e ji aliyê îtîlafê yan wê karibê kar nedî bikê û ew kar çi ne bi birayê te heger yanî tiştê ku ji taqeta wê werê karibê bikê. Belê, bêguman ez li gel raya te me ke şermezarkirin tenê ne bes e û şermezarkirina piştî sê sala tê tê dibê wela ev em şermezar dikin ev ev karê PYD'ê di derheqê van çalakvana de yanî ez dibêjim hindek dereng jî hatiye. Yanî gelek gelek dereng hatî ne eno hindik. Mixabin îtîlaf ne wek ne li gor hêviyê miletê Sûrî bi tevayî û ne li gor hêviyê miletê Kurd jî ye bi taybetî. Em yanî ciyê rexneyê me helwesta wan ez fam dikim meselen partiyê Kurdî yan bi rengekî giştî Kurdî di nav şoreşê de yan Kurdê Rojava ev çalakvan çekdariyê naxwazin yanî naxwazin rajin çek û yanî şoreş bi çekdarî deverê kurdî li me dixwest deverê me aram bi lê nabişî bi tenê nû tu milet jî bihêli bo mesîrê xwe yanî divê tiştin hebin carna tu mecbûr dibi tiştna bike wek redfi'l wek redfi'lek tiştek serê te qewimiye ez ji bo heta ji bo marisatê pey de ez dibêjim tiştekî Praktîkî ser erdê divê çêbibe û li ge û dijî DAIŞ jî bi rastî. Yanî çênabe Kurdê vê deverê jî bi tena xwe bimînin ji mesîrekî mecbûr e DAIŞ. Wek em DAIŞ dizanin rejîmek radîkal e yanî yanî taybetî dijminatiya Kurdan dike. Yanî miletê Kurd yanî mustehdef e. Ve di vir de îro alîkarî ke çekdarî ye, aborî ye. Wê karibe, Tîlaf ji aliyê xwe vê karibe tiştekî wilo pêşkêş bike. Ez bawer dikim kar divê li ser bê kirin. Ji ber bi rastî wek Tiştekî gelekî xeter e. DAIŞ gelekî nêzîk bûye. Kutla Kurdî çi rola xwe dilîzê di vê derbarê de, di nava îtîlafê de? Ev ev ji wan tê xwestin bi rastî. Ev endamê îro fraksiyona Kurdî di nav hevpeymaniyê de ji wan tê xwestin ew roleke bêtir xurttir bikin. Xeter gelekî mezin e. Milet miletê me jî yanî bi rastî rabûyî teebî gelekî gelekî westiya. Yanî Milet gelekî yanî koçber bûye, ê di hundir de jiyanekî gelek sext, gelek bi zehmetî, biryarê mezin tên xwestin, qurbanî ne tên xwestin. Wekû fraksiyona kurdî baweriya min de hîna mecal heye, hîn mecal heye tu wê elaqetê di navbera xwe û milet de baş bike, tu çê bike. Bes divê biryarên wek min ji te re gotiye yanî divê kongrekî netewî yanî wekû kongrek niştimanî jî pêwîst e ji bo deverê Kurdî Kobanê û Cezîrê û him kongrek netewî jî ji me tê xwestin îro em hazir bin ka no berê me ber û ku de em diçin. Yanî bi rastî mesîrekî xerab e van şeş heyvê bê eger eger Emerîka bi rastî te derbasî Ew melif mewzû'ê DAIŞ nebe û lê nede ji ezmana di di Sûriyeyê de, bawer ke rewşa me ku Kurd piştî şeş heyva dê gelek xerab be. Fe tê xwestin îro bi zûtirîn wext em bikarîbin kongrekî netewî li gel kongrek neştimanî jî ser mistewa Sûriyê ji bo alîkariya Kurdê vê deverê ê bi rastî yanî dilsoz bûn yanî dilsoz bûn ji bo netewa xwe, dilsoz bûn ji bo niştimana xwe. Miletê Kurd gelek teebî westiya xebatekî baş kir. Yanî tê xwestin bi rastî bêtir tiştekî mestir bikin ji bo vî miletî. Û di baweriya min de dostê Kurda hene. Yanî dostê Kurda eger em bi zanebûn bişuxilin dostê heta nîvdewletî jî ji Kurdê Sûriyê re peyda bibin bawer. Belê kak Sîpan em ê hinekî li ser leşkeriya neçar em ê hinekî vî mewduayê ferehtir bikin. Asayîşê berî du rojan li bajarê Amûdê navê keç û xortan dinivîsandin, tomar dikirin ji bo ku wa tevlî rêzê xwe bikin. Yanî wek vê babetê hûn çawa dixwînin? Bi xwedê wek em vedigerînin mesela zeîfbûnek hêza hêza wan zeîfbûnekê de ye, di lawazbûnekê de ye. Ev mesela han bêguman li gor xeberê min jî heye bi sedan xort û keç vay derdikevin hêdî hêdî derdikevin ji devera Amûdê û heta ji deverê din. Ev valakirin jî yanî encamekî xerab e lê eynên weqt jî dema ez xort û keçê xwe ez bişînim tevlî hêzekî ez zanim û herin Cezayê û herin Guwêran û herin Tirhemîs û herin hemî bêne kuştin kû derê nîzam bixwaze ez ê herim wan bidim kuştin jî tev ez ez yanî baweriya min bi rastî beran bêjim bi rastî bawerî nemaye di navbera miletê Kurd û PYD'ê de wekû partiyek desthilat yanî bawerî nemaye ê baş e ana çekdariya te ji ku ji kur tê? Aboriya te ev perê tu ji ku tê zexîra te heye tune. Mesne'ê te yî zexîre hene tune. Yanî divê tiştin ez wekû milet yan wekû em ê bê ez kesek im dixwazim li gel wan rajim çek. Ka çî te heye ser erdê ez piştrast bim ji te ez baweriya min bidim te ez herim xwîna xwe bidim yanî. Divê tiştin hebin yanî ser erdê. Heme tiştê wan veşartî ne. Heme berpirsê asayîşê deverê kurdî hemî kurdê tirkî ne, elewî ne. Fe ez tişkî fehm nakim yanî ne rast in ne rast in li gel milet. Ez divê tiştekî zelal bê yanî îro mesîre sê milyona tê xwestin tu hinkî zelal bî. Belê divê jî nabîne sedemek ku ew leşkeriya neçar li ser xort û keça ferz dikin. Yanî ew jî dibînin ku dibînin keç xort xwe dûrî şoreşê dikin. Yan em bêjin xwe dûrî karê leşkerî dikin. Yanî ew neçar dibin ku nava bi zorê tomar bikin. Ra te ser vê meselê çi? Tu vê jî nabîne sedemek? Bi rastî ez dîsa dibêjim yanî yanî ew bawerî nemaye di nav re. Yanî çendî muberrirata şîşter bînin bixwazin te qane bikin, bixwazin ew bikin milet zehmet e têkeve vê derbasî vê meselê. Yanî ez ji te nimûnakê bînim ser pirsyara te berî vê ya. Dema John Kerry seredana Herêma Kurdistana Iraqê kir, cenabê Serok Mesûd Berzanî pêşwaziya wî kir. Li û ser destê wî rastê birêz Nêçîrwan Mistefa bû serokê opozisyona Kurdistanê. Ev wexta tu wekû serokê partiya desthilat û serokê opozisyonê bi hev re hûn merheba didine John Kerry wezîrê derve yê Amerîka ino ez û miletê xwe yek in. Ez û opozisyona xwe em yek in. Proja me Kurdistanî ye, proja me çarenûsî ye. PYD vî tiştî nake. Yanî îro tê xwestin di van rojê zehmet de, di vê rewşa xerab de DAIŞ hatiye deverê, Ez wekû Kurd ez ê merheba bidim biçûktirîn partiya siyasî. Ez ê bînim tenîşt xwe. Ne wek partiyeke em ê bêjin wek Partiya Demokrata Kurdistanî yan partiyên din yan rêxistinên din hemî tu dûr dixe û çalakvanê wan tu digire, tu tehdîda li wan dike, tu civînê xwe di nav mala de li Kobanê çêdikin, tu êrîşê civînê wan ê sivîl dike. Evana tiştin gelekî xerab in û ne û ev teserufatan ne kesê teserufatê kesî mesûl in bi rastî. Yanî ez îtîbar dikim ez ev kes in Tişkî ne siyasetê fehm dikin. Bes beryar in ji jor ditên divê tenfîz bikin. Ew uslûbê wan ê ew terwîca van fikrê xwe yan çîkê xwe li cem wan tune. Berê me dani mecûl bi rastî miletê me jî bi rastî bêxwedî malesef yanî kes xwedî lê derneket yanî bi rastî çi hêzê niştimanî bi çi weke îtîlaf be çi heta. Em ê bêjin Kurdistanê jî texsîrîk heta hedekî baş heye ji aliyê Kurdê Rojava. Miletê me miletekî heye kevn e, dîroka wî heye ser erdê ye. Xizmet gelekî kirî ji Kurdistanê re, ji ji heta hemû perça re. Tê xwestin bêtir bi mesûliyetê teamulê vî miletî re bike. Miletê me jî dilsoz e ha yanî. Yanî ana wexta tiştekî rast û dirust bibîne li ber çavê xwe, tiştekî zelal, projeyekî zelal û xort ez bawer dikim û bi hezara yanî bi seda û hezara xwîna xwe bidin. Lê ev divê tiştekî te jî zelal be yanî te ji min re hatî kantonek Himêdî te ham rêz û îhtîrama min ji eşîreta Şime re lê bi çi heqî hatiye yanî ne zelal e, proje hemî ne zelal e. Heger em li aliyê îcabî li leşkeriya neçar temaşe bikin, dikarê çi xalê giring ti ji me re tê de bidê xuyakirin? Çi giringiya wê heye niha di vê rewşa cuda ku niha li Rojavayê Kurdistanê peyda dibe? Bi rastî yanî ew mesela erkê, erkê berxwedanê tê dîfaê li niştimana xwe û axa xwe û eva ya erkek niştima yanî tê xwestin. Ez hêvîdar im ino ev kesê eger tevlî vê projeyê dibin çi naçarî bi çi hindek ji atîfê yanî dilsozî bi, bi mesûliyet ew berpirs bi li xwe. Taybetî ew kesê Ev xort û keçê me evê xwendevan di nav wan de, evê xwend xwend xwendin kirine. Ev kesana karîbin rê bidin ê ê ê hevalê xwe, biraderê xwe ê evê li gel wan karîbin bi bi zanebûn vê xebatê han bikin. Xebata çek ne xebatekî rehet e, ne ne gotin e. Yanî mesela dema em behsa şer dikin îro ez xortekî keçekê 16 salî bibim Tedrîba eskerî nekiriye, ez dixim beramberî yekek hatî ji Afxanistan. Te nas kir ev 20 sal di nav çiya di şer kiriye. Yanî ez ev xort û keç ez qurbanîk belaş didim yanî. Fe di vir bi rastî ez hêvîdar im yanî gelekî bi mesûliyet teamul bikim. Xwîna mileta ne erzan e. Xwîna her xortekî kurd ne erzan e yanî. Îro mesûliyet ez hêvîdar im karin bê kirin. Sefhe hîn mecal heye, mecalê danûstendinê heye, mecalê rûniştinekê heye. Çawa wek vê biryarê heger em bêjin Bere rawestê bibhore yanî li gor daxwaza milet ji ber ku li ser wa ferz bûya. Çina ew riyê ku karibê wek vê biryarê ji aliyê PYD'ê rawestînê? Bi rastî niha hindek zehmet e. Yanî belkî niha bi îtîbar dever vala bûye heta partî jî nemane di hundir de rola wan gelkî zeîf bûye yanî ev ê bi taybetî ev ê mixalif ji ji îdara wan ê Baweriya min de mecal heye tu li derve belkî tu karî bi li dervî Rojava niha di van zirûfa de tu karî bi kongirekî li dar xe Kurdistanê bi taybetî karî bi kongirekî netewî li dar xe karî bi xweşik bisekine ser van xala û û nameyekê nameyekê xurt bide PYD'ê ke ev tiştê dike bi rastî ev muxamera bi vî miletî dike te nas kir û ber û divê bisekine. Îro di yanî mane tune PYD şirîk be di projeyekî netewî de yanî beşdar be di çi projeyekî de hestê atîfî wana hêzek heye ser erdê ye nabê tune lê bi vê rengê bi tena xwe bi vê rengê beryar dide ev ev divê bisekine yana bi rastî em wekû milet em em niha wek tê zanîn em ber û tunebûnê diçin di Sûriyê de yanî miletê me belkî gelek ji mir dibêjin carna te di kontaktê mir dikin di ser di ser înternetê wan de dibê mamosta em milyonek kurd nemane li Sûriyê hemî yanî milet nemaye yanî heger bi vî rengî derbas be belkî piştî salekê yan du sala tu yekî kurd nebîne medelatê xanî tên firotin di bi rengekî Helebî û Dêrî dikirin li Qamişlo bi rengekî me tirs yanî tirsekê dilê te çîne ev tiştaya bi rastî divê em xweşik li ser bisekin em bixwazin Doza xwe netewî wek dibê xilas kin. Yan bi vî rengî di baweriya min de em rewş gelkî xerab e, kongre li dar nekeve, kesê yanî bes e yanî îro mucamelat wextê wê xelas bûn. Ne wextê mesaliha yê, ne wextê berjewendiya yê ka mensiba ye, kursî ye. Yanî yanî miletê me wenda dibe. Tiştek heye karisetek bi serê me dihatiye. Di baweriya min de yanî ez hêvîdar im jî bi rastî ev mesela DAIŞ'ê tedexuleke heta cîhanî çêbibe di vê mewdûî de yana bi rastî rewşa me gelkî xerab e. Belê. Kak Sîban, yanî li gor civîna dawî ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî ew daxwazê ji Partiyê Kurdistanî dike ku wek va biryara ji aliyê Rêveberiya Xweserî rawestînin. Bi reheta wê Partiyê Kurdistanî karibin rawestînin? Bi rastî di gor li gor baweriya min de yanî nikarînin rawestînin ji ber bi rastî ew cîheta pêşgirtiya dema dema PYD'ê dike wek YPK'ê dike wek menzûme ne ne hêzê Kurdistanî ne belkî karîbin nesîhetê bikin. Belkî karîbin nesîhetê em hêvîdar in nesîhetê jî bikin yanî. Ji ber bi rastî di warê nesîhetê de jî Partiya Kurdistanî neyek in mixabin yanî hindek pişta wan digirin. Hindek Partiya Kurdistanî pişta wan eşkere digirin. Fikir nakin li miletê me. Yanî ew tiştê derve dibînin, tiştê derve, tiştê di mîdya wan dibînin. Mîdya wan çi tiştekî dide xuyakirin ne wek heye li ser erdê. Yanî ser erdê dibê 40,000 rê dûr xerî dibê 40,000 çekdarê me heye. Îro jî ser erdê li mal mal digere li Amûdê û li li Qamişlo dibê xort û keçê we hûn ê bînin. Yanî baweriya min de hêzê Kurdistanî tê xwestin jî bi rastî rûniştinekê li dar xin. Serokê herêmê wê karibê çi rolê bilîzê di vê derbarê de? Serokê herêmê cenabê Kak Mesûd yanî yanî nesîhet gelek kir yanî wekû hêz xwest ino hêzê Kurdî li Rojava bibin yek xwest da xuyakirin ke em hazir in wan himêz jî bikin bigihên çi beryarî himêzê beryara wan jî bikin yanî piştgiriyê yan tiştekî wisa bes baweriya min de zextekî bêtir tê xwestin. Zextekî yanî bi taybetî zextek siyasî ji aliyê herêmê bi taybetî serokatiya herêmê tê xwestin û miletê me jî bi rastî divê em jî bi taybetî ev ê çalakvan, çalakvan di nav wan de kesê partiyê siyasî karibe hindekî xwe bêtir tefîl bike, bêtir ser erdê bêtir hinkî em ê bêjin mêrantî em hinkî biştexilin yanî jiyan yek jiyan e divê em hindekî bi xurtir doz doza me jî yanî çarenûsa me ye yanî divê em ne îtîkalî bin seda sed jî ser xeyrî xwe divê em jî xwedî miletê xwe derkevin xwedî qediya xwe derkevin qurbanî bê xwestin divê em jî bidin. Baweriya min di kongrek netewî li bê li dar xistin di vê deverê bigihê çi beryarî ez bawer dikim milet texsîr nake. Belê gelek spas ji bo Sîpan Seyda çalakvanê siyasî tu îro bi me re amade bûyî gelek spas ji bo guftûgoya ku tu bi me re kir zor spas. Gelek spas ji bo we jî ji bo vê derfetê gelek spas. Belê temşevanên hêja birêz me îro jî xeleka xwe yê programa hevpeyvîna Arkemejor re bi dawî anî heta rojeke din û programekî din yên xêr û xweşiyê de.